Ji Radyoya Dengê Mezopotamya ji bernameya rojane dem baş. Guhdarên hêja li stûdyo li gel me nivîskar birêz Abdullah Koçer amade ye. Abdullah tu bi xêr hatî. Spas nav xêrê de bî. Abdullah wilo xuya dike ku tu botî. Belê ez botî me. Erê lê tu mîzahê dikê, mîzahê de û rewşa Tirkiyê jî ke dizanê koçername li ber destê min e û hinek tiştê din jî weka kundirê kesk û şilingê sor û ez ji te re bêjim Ewên ku rengê kurdî dikişînê di aliyê siyasî û di aliyê edebiyatê de gelo me nivîskar ew zimanê şoreşê zemt kiriye? Çi di helbestê de, çi di romanê de, çi di mîzahê de, çi di çîrokê de, çi di beşê edebiyatê teva de, çavdêriya de. Bi raya min heta berî demekî jî kompleksa nivîskaran hebû. Nivîskarên xwedêgirevî ji xwe re digotin em serbixwe ne û enzam çi kompleksa wan hebû ku şerê dawî van vê koçberkirin û van kuştin û van meselên henê ji edebiyata xwe re bixin mijar kompleksan wiha hebû. Ev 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 fikreke ça bijim fikreke Wekî ku Edward Said destnîşan kirî oryantalîst bû yanî ewan di hişê xwe de kurdekî ava dikirin, ewan di hişê xwe de tiştek ava dikirin û behs jî nedikirin. An jî li gorî hişê mesela gelek nivîskar çend nivîskarên kurd tene di romanên xwe de karakterên kurdan bi hişê eskerên tirk rave û şîrove û kirine ev jî pir ecêb e. Mixabin nifşa nûn e bijim nifşa min mesela min Pirtûka xwe ya berî vê, berî koçername min pirtûka mirin nivîsand. Ev kurteçîrokên tê de helbet em em derdê me jê ew e ku em wêjeyeke nû biafirînin. Wêjeyeke nû em ê biçin behsa kuç û kevirên li Afganistanê nekin. Divê em behsa pêşî behsa êş û elemên xwe û xweşî û kêfxweşiyên xwe û û behsa Gul û kulîlkên xwe bikin nexwe wekî dî tu biçî behsa kaniya filan welatî bikî û tu vê wekî. Evdila niha behsa welatê xwe bike kevir û kûç û kulîlka. Lê tu merivekî mîzahê dinivîse. Koçername jî ke bala min kişand. Di di rûpelên wêna de ez karim ji te re bêjim mesela behsa wa rengên ku dibêje em bêjin te behsa wa kulîlkên ku li cem hev danî tesaduf yan jî ne tesaduf lê tirk Ser wa mîzaha te tiştekî tê bîra te gote binivîsê te ew bike belku ew na bixwazî bi rastî jî mîzaheke gelkî enteresan e. Yani nava parqekê de sê reng hene li wê dirê polîs diçin dibêjin tu mecbûrî vê heta diçin gilî dikin. Ev henê pir ecib e. Ez ji ber ku ev yanî ev bi salan e li ser vî me jî li ser dek û dolabên Roma re ji bi rastî dinivîsînim. Û bê bê tiştik nema wekî ku kal û bavê me gotine dibêjin deh kurê pîrê hebûne evan li ser Roma reş gotine. Dibêje kurê herî baş bê nizam çi û çi û çi bû zanî ez naxwazim wê bi nav bikim lê bi rastî mesele ev e ku pirs çareseriya pirsgirêka Kurd di çi de derbas dibe? Helbet bihêzbûna sazî û dezgeh û partiyên Kurdan yek ev û di hêla din de mesele çand û huner pir muhîm e. Ez bêjim mesele ew gul û gul û çîçekên ew ku sawcî dawa vedikin bi wan renga. Heger îro Şanogerên Kurd wê yekser bixin şano ji xwe re bixin mijara berhemên xwe mesela aktuel û û gund gund bajar bajar bigerînin vê nîşan bikin. Û gelek rengan yanî ev çand û huner jî ev jî rêyeke Rojnamevan jî divê binivîsin, nivîskar jî bin, ne tenê tiyatro. Helbet helbet yanî nivîskar jî divê vê behs bikin yanî ez bar dikim heta nivîskar behsa vê jî neke Ji xwe wê behsa çi bike yanî? Ev jî ji min re pirs e. Divê berê her tiştî. Yani berê her tiştî nivîskarê gelê xwe doza xwe bê. Helbet helbet. Wê gotine te me fam kir. Helbet nesane min ji ber çi got niha mesela pirtûka xwe berî vê mirinê de ev niha ev ev bîrên henê ev behsa cendekên henê ku dikin min behsa wê kirin behsa mesela berî heşt sala min wê pirtûkê nivîsandî û berî Sê sala derketî me behsê wan cendeka dikir. Îro hêja mesela ew behsa wan qebr û goristanên veşarî, behsa wan bi hezaran cendek û kuştinên nediyar ku îro yek yek. Ew bi xwe yanî ji bo me helbet kifş e lê êdî ew bi xwe êdî êdî vê yekê qebûl dikin. Min ji mijarên xwe re min xistibûn min wan şîrove kiribû min ji wêjeya xwe re xistibû mijar û helbet hemû kul û derdê min ew e ku ez bikaribim êş û elemên civaka xwe pêşî bêjim. Yani li gorî we Evdila ew êş û nexweşiya berê niha destpêkê de ku kesên xwe serbixwe nîşan lê belê di rastiya xwe de ne serbixwe bûn. Serxwebûna di şerê netewî de dema ku mirov bêje ez bêteref im, bêteref jî aliyê digrê, rexê dî digrê ji ber ku gelê te bi xwe tê perçiqandin û dibê. Hêdî hêdî ber bi wê netewbûnê diçê. Belê belê yanî nivîskar nivîskar bêserxwebûna nivîskar çênabe. Nivîskar divê bi fikra min divê pişta miletê xwe bigire berî her tiştî. Miletê nûyî îro wekî nan û avê ihtiyacayî bi azadiyê heye, bi serxwebûnê heye. Divê van mijaran berî her tiştî ji xwe re bixe temayên hunera xwe, berhema xwe, nivîsa xwe. Bêyî vê çênabe. Yani nivîskarek mala xwe de rûne, nivîskarekî û bêje ez behsa nizam çi û çi dikim ev çênabe. Yani nivîskar di vê meselê de eger ku ne terefê gelê xwe be wê serxwebûna xwe jî winda bike. Yani meriv yani pêwîst e bi gotina xwe şer bike, şerê gotinê. Belê belê yani eger ku gotina xwe, eger ku mijarên xwe, eger ku berhemên xwe nexe bêhn û kulîlk ji azadiya miletê xwe re wê behsa çi bike gelo? Yani berê her tiştî divê ew jê re be êş û elemek. Belê. Koçername niha li ser çi kar dikê? Piştî koçernamê. Ez niha pirtûkek destê min de heye ez ez kurteçîrokên pir minimal ez wan dinivîsînim. Pirtûka min a pêşî a dawiyê wê ew be ez li ser wê dixebtim. Helbet wê kengê biqede. Di çîrokên minimal de çi qasî gelê Kurd Yani gelê Kurd bêguman ser gelê Kurd e lê şoreşa gel û milîtanên gelê Kurd û zarokên Kurd. Jinên Kurd. Bi rastî mesela ev tey mijarekî nû ye ji bo me Kurda lê ewa xwe nifşê xwe de nû ye rast de mijarekî nû be wê çiqas ev ê baş û ez nizanim lê ev mijaran henê ev a ku ez dinivîsînim em jî dixwazin tiştê nû pêşkeşî civaka xwe bikin wê dîsa helbet Wê derd û kulên Kurdan di vir de wê wê di şibaka wêjeya min de helbet wê wê xwe bide nîşan. Wekî dî jî tu derdê min tune. Derdekî min heye ku Kurd bigihîje azadiya xwe. Yanî ev biriya bi her bi her hêlên Kurda divê bi hev re lê bixin, bi hev re serkeftî bin, bi hev re xurt bin. Yani têkiliya wan bi hev de temam dikin. Helbet mil bidin hev. Evdila dizanê yanî di magazîna magazîna Kurda de Her tişt kêm e. Di aliyê mîzahê de jî ew in. Niha sembol, nirx û pîrozî. Divê ewna derkevine pêş. Na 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 wisa ne. Mesela em bêjin sembolên Kurda, em bêjin şehîdên Kurdan hene. Navdarên Kurda hene. Heger Kurd xwedî van dernekevin. Heger xwedî van ne mimkün e bigihîjin azadiya xwe jî. Yanî ji ber wê ki ev sembol û nirx Kurd xwedî partiyên xwe derkevin, xwedî saziyên xwe derkevin, xwedî rêveberên xwe derkevin. Yanî ev mesele girtinên dawî em bijin mesele îro Dêrsimê dîsa bi sih kes hatine girtin. Eger ku yanî ew sembol in, ew ne mesele mesela Ehmed û Mihemed e. Divê Kurd xwedî derkeve da ku dewlet yanî tu xwedî dernekevî dewlet were bîstên din sibe bibe zanî yanî. Xwe herod be elhamdulillah dibê. Lê pêwîst e ku weke te gotî rewşenbîr û nivîskarên Kurd jî kê li doza xwe xwedî derbikevin ya miletê xwe. Abdullah em gelekî spas dikin. Gotineke dawî. Ez jî gelekî spas dikim û gotina dawî hêvî dikim Kurd serketî bin û mil bidin hev û xurt bin yanî em bêjin mesela îro sed belediye derxistin hilbijartineka dawî vî sedî bixin 200. Em ji wê hêviya dikin. Lê gel ji nivîskara jî ke gelekî hêviya dike, ji rojnamevanê xwe hêviya dike, ji rewşenbîr û siyasetmedarên xwe hêviya dike bêguman. Em gelekî spas dikin û em serketinê ji we re di pîşeyê we de dixwazin. Gelekî spas. Ez jî pir spas dikim ke ku gelekî silav ji guhdarên hêja re re jî. Zor spas. Belê guhdarên hêja îro em gihane dawiya bernameya xwe ji bo arîkariya.